Yaşar Kaplan bi cilê kurdî xwe girê daye û li ber eywana dîlana bi navê xwe li benda me ye. Ew bi xwe mutehîd e û şiqe û avahiyan çêdike. Lê ji ber hezjêkirina wî yê Şivan Perwer, her kesek wî Şivan Perwerê Amedê nas dike. Di nav hola xwe de wî koşkekî girê daye û stranên Şivan Perwer dibêje. Leşkerim şoreşvanim, roja cengê zi şervanim. Em hê gede bûne lorandina wî, girîna wî, banga ku ban dikir, xelqê xwe radikire ser şiya niga. Em bi wan, bi wê dengî wî, bi wê heybeta wî Xwedê zane em radibûn, şiyar dibûn. Di dîwana Yaşar de her dem mêvan hazir in û tenê di vî dîwanê de stranên Şivan Perwer tê gotin. Ji bilî wê qedexe ye. Şivan dibê bixwînin, bixwînin, zana bibin, xwe nas bikin. Ev ya mexste ruhê xwe. Ê di doya ban kir go ey birakujî, bes e êdî birakujî go. Yaşar muzîka kurdî bi Şivan Perwer nas kiriye û xeyala wî ya herî mezin ew e ku hunermend Şivan Perwer rojekê were mala wî. Ey Şivan, bi rêya Rûdaw TV'yê ez banga te dikim, bi daxwaziya xwe, bi dilê can em dibên ka ka Şivan, ka ka were, bes e. Bes e, em dibên Ka were li civatê me, nava me, nava gelê me, em te bidînin, em hinkî hemêz bikin, em wê hesretê bavêjin. Xwedê zane hesret bi me re maye. Yaşar strana Kî ne em dibêje û ji xwe diçe. Kurdistana me perçe perçe ma bin destê dijmin. Kemal gundiyê Yaşar e û her wisa ew bi hev re mezin bûne. Kemal her tim di dîwana Yaşar de ye û wek gula civatê jî tê naskirin. Ew behsa Yaşar û hezjêkirina wî ya Şivan Perwer dike. Em bîna me teng dibe em têne civatayî ji me re sazê dixe kê, sazê Şivan Perwer. Îja em jî tev Şivan Perwer em hez dikin. Erê ku Şivan bizanibe ku Ê ewqa Yaşar jê hez dike yanî ê were mala Yaşar. Ê yanî per û baskî hebe elbê mê were. Li Bakurê Kurdistanê di salên ku qedexe li ser muzîka kurdî hebû, ji bilê dengbêjên folklorîk herê zêde berhemên Şivan Perwer li ser destan digeriya û wek Yaşar bi milyonan kurdên Bakur hên jî çaverê ne ku Şivan Perwer bi çavên serê xwe bibînin. Mehdî Mutlu Rûdaw, Amed.